Gundê Çariqlî gundekî Kurdî yê li devera Kobanê ye, 35 kîlometr li rojavayê Kobanê dikeve, li ser çemê Ferêt û li ser sînorê bakurê Kurdistanê ye. Nêzî 200 mal yan 200 xanî lê hene û bêtirî 800 kesî jî lê hene, hemû Kurd in, ji êla Kêtikan in. Karê çandiniyê dikin û bi taybetî çandiniya darên fisteqan û zeytûnan. Sala 2014 de hemû gundî koçber bûn ta bakurê Kurdistanê ji ber êrîşên Daişê û dîsa vegeriyan gava ku Daiş hat şikenandin lê Kobanê. Ev agahî gihiştin min ji hêla Ehmed İsmaîl Şêxo kurê gund û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê. Silav û rêz bo miletê me li gundê Çariqlî.